Rihayê. Hûn dizanin ku meseleya herî girîng, mijara herî girîng ew e ku ew jî referandûm e li Tirkiyeyê. Ne wisa 16 Nîsanê de ew ê Tirkiye biçe referandûmê. Bê ka gelo gel di derbarê referandûmê de çi dibêje? TRT Kurdî kolan bi kolan fikra gel dipirse. Niha xebatkarê TRT Kurdiyê Mehmet Aydoğdu jî li Rihayê li benda me ye wê li gel mêvanê xwe bi me re biaxife. Belê Kêkê kêkê min roja te bi xêr, beyanî baş, tu li Riha, Rihayê bê gelo gel ew ê çima ji 16 Nîsanê re ew ê bêje erê yan jî ew ê çima bêje na? Ji bo Kurda çi heye di referandumê de tu dikarî ji me re qal bikî? Belê birêz Husên em dibên beyanî baş, em niha li bajarê Ruhayê navçeya Hewagê yanê Bozawê ne. Gel kom bûye, em ê mîkrofonê xwe dirêjî gel kin ka gelê ji me re çi bêje, di derheqê referandûmê de an bêje erê an bêje na. Em ê niha li gel bipirsin ka gelê ji me re çi bêje di derheqê referandûmê de. Eceb bêje erê yan bê na, em ê mîkrofon dirêjî wan kin, de werin em bi hev re temaşe kin. Gelo merheba, hûn di derheqê referandûmê de çi difikirin? Hûn ê bêjin erê an bêjin na, heke bêjin erê ji bo çi erê, heke bêjin na ji bo çi na, fayda vê referandûmê ji Kurdan re Bê erê çi ye, bê na çi ye? Kerem ke mîkrofonê te. Hûn bi xêr hatin, sibe we bi xêr be hewagê de. Îro na em kurmanc li vê bölgê gerez em vê referanduma bên erê. Na çira em ê bêne erê? Îro em zanin FETO kete nav eskeriyê, kurmanca heqeret kirin, ewa ser navê dewletê hate yazikirin. Yalnız em vê jî zanin, yanî êdina xort, gêncê kurmancê bira nerine serî çiya. Bira êdina pkk bi wan nexape. Kurmanc êdina huzûriyê dixwaziyê, rehetiyê dixwaziyê. Em li vê bölgê em dixwazin ku çito bi kurmanc û turk biratî bi aşitî tev cîwaneka xweş çêbibe û em dewleteka mezin bibin. Îro mesela ji Tirkiyê de em dikê herine referandumê şanzeyê Nîsanê em dikê herine em dikê bêne erê û na. Ez ji vir de hemû bölgê Doğî Güneydoğuyê re. Ez karim dixwazim xeberekê van hanî bibêjim. Va son şansa me ye. Va yê kurmanca jî şansê xwe ye. Çira? Îro mesela em dinêrin Serokkomarê me Recep Tayyîp Erdogan kurmancê re heqê ku çi heqê xwe yê xwarin çi biyesa gî daye. Binêre çi xweş em bi kurmancî ji xwe rê digire. Em kurmanc in çok şükür. Ama em misliman in. Ne wirge dînê me de nabêje tu kurmancî, turkî, erebî. Em çi dibên em însan in. Siftê me re însanetî lazim e, dû re me re ku em çi ne, kurmanc in, turk in. Yanî îro mesela em zanin lîskek tê lîskandin ser Tirkiyê. Îro em dinêrin Ewropa, Amerîka va derna gî dixwazin ku bira Tirkiye bikeve. Çira bikeve? Em li anegoreyî mislimana li dunê gî derê va dewleta Son qele ye. Binêre na Sûriye xistin. Tu dibê erê an tu dibê na? Heya taliyê dibêm erê, heya taliyê dibêm erê û ez dixwazim kurmanc gî bêjin erê. Hey mala te ava, gelek sipas. Sipas. Mamoste, tu derheqê referandumê de çi difikirî? Tê bê erê an tê bê na? Heke tê bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Kerem ke. Keko na hûn hatin bi xêr hatin ser sêrê her du çavan û welatê me malûm e kurmanc e, welatê kurmancan e. Elbette em jî li vê derê me heqaretî dî, me zulmatî dî. Em dixwazin ku va heqareta, va zulmatî rawe ser me. Va jî bi çi dibe? Va jî elhemdullah Recep Tayyip Erdogan û başqanê me ye û ku hewa çi qerarê bide em jî qerarê wî tesdîq dikin û em dixwazin ku bibe înşallah teala û înşallah û tim helqê me jî êgî bêne evet. Tu jî dibê erê yan dibê na? Elbette, heya sonî elbette, evet, erê. Kerem ke mamoste. Mixtar, tu zû da li vî welatî, tu li vir dijî, tu çend donem jî, çend heyam jî tu mixtariyê dikî. Li gorî te, tu derheqê referandûmê çi difikirî? Li gorî te gelê bêje erê an ê bê na? Heke tu dibê erê ji bo çi erê, ku tu dibê na ji bo çi na? Ji bo Kurda erê fayda erê çi ye yan fayda na çi ye? Kerem ke. Hûn di yekbûnê de ji herêma navçeyê Hewagê malbata TRT Kurdî hûn bi xêr û xweşî hatîn serçava hatin. Ji sala 1923 an vir de me parlamenter jî dîn, me serok wezîr jî dîn, me serok komar jî dîn. Ema ji çawa em ji boy çi ji sîstema serokatiyê bêjin. Evet, yanî em bêjin erê. Em dibêjin erê, hev jî çawa erê? Ez mamoste ku tu bi kerema dilê Kerem ke, kerem ke, ez kerem. bêjim ez erê, ez hem nivîskar im hem jî dengbêj im. Min seba erê nivîsandiye ez ê bêjim. Bilezîne, bilezîne bi zû ke. Taşçı muxtar dibê erê û erê û erê û erê erê ji bo gelê me û erê û erê û erê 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 ji bo zarokê me erê û erê û erê û erê û erê û erê ji bo serokê Me Recep, Serokkomarê me Recep Tayyîp Erdogan û ji bo gelê me yên Kurmanc e û ji bo gê erê, erê, erê. Mala te ava. Mamoste, kerem ke, tu derheqê referandumê çi difikirî? Tê bê erê an tê bê na? Heke tê bê erê ji bo çi erê, tê bê na ji bo çi na? Fayda erê ji Kurdan re çi ye? Fayda na ji Kurdan re çi ye? Ez a bime erê. Faydeyê erê Kurdan re niha heyanî ku Serokwezîr Recep Tayyîp Erdogan nat û Kurmanc ezilmiş tû. Amenna. Em wî gî îna dikin. Ama ku Serokwezîr Erdogan hatine ser ku ê ku Kurmanc dilê naskirin dan Tayyîp Erdogan û Tayyîp Erdogan jî di vê dewê de tenê dimîniye. Ez li vir de bana giya dikime li reîsî xwe, reîsî cumhurî xwe Seîb derên. Tayyîp Erdogan tenê mêlin, piştê Tayyîp Erdogan derên, qararê ku Tayyîp Erdogan bê çi, em ê şopê ne, em kurmanc in ama em serokwezîrê xwe bernadin, erê, erê, erê. Ê mala te ava, mala te ava. Mamoste Seyda Kerem ke ti derheqê referandûme çi difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na, heke bê erê ji bo çi erê, ti bê na ji bo çi na? Ji bo Kurda fayda erê çi ye, fayda na çi ye? Kerem ke. Referandûm ji bo gelê me her daîm xêr tê de bê û di maya wê jî xêre bînê. Malûm serokwezîr gelek tişt ji me Kurda re kir û gelek tişt ji bo miletê Tirk jî gelek ji bo alema Îslamê jî gelek tişt ji vî miletî re dane dane qezanckirin. Îro mesela erêna yanî ne meseleke şexsî ye, ne mesela Erdogan e, ne mesela mesela Ji bo her miletê Tirk, miletê Tirkî ku dijê, çi Kurd bê, çi Faris bê, çi çi Ereb bê ku çi milet bê, ji bo navî her xizmet hatiye kirin û xizmetê de heye ji bo geleceka wî, ji bo hebûna wî ya pêş yanî em xêrê em jê umîd dikin. Na em bêjin erê yan na, baş e ya pîs e. Yanî ji vê nakê bêtir em ser şexsî em difikirin. Halbuki yanî îro li Amerîka yanî sîstema Amerîka jî aynî bi vî şiklî ye. Ama îro Amerîka yanî büyük güç yere tê gotin. Yanî büyük güç e li dinyayê hemûkî hukm dike. Li dinyayê hemû hukm dike. Yanî ev Amerîka bi vê başkantiyê çi şûn de xistiye. Yani em gerek wê yani ne ser şexsî ku em bê wela her însanê ku di aleyhê birêz Recep Tayyip Erdogan e bî, di aleyhê wî de bî ku em bi wî şiklî em dê pê bistînin ew tiştekî xelet e. Tu dibêjî erê tu dibêjî na. Ez dibêjim erê heta dumayekê û her ji bo xizmeta ku îro hatî kirin her ji bo xelk kiriye. Çi miletê misliman, çi miletê dîndar, çi yê xeyrî dîndar her xizmet aniye ber lingê wî û her xizmet ji me re kiriye. Ji bo vê yekê ne mesela şexsî sarê ji bo şexsê Erdogan. Ez gelecekek baş ez tê de dibînim. Ji bo vê yekê ez her daîm edibê erê û ez tewsiye dikim ji her gelê me re. Mala te ava em gelek sipas dikin. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji we bixêr be. Mamoste tu derheqê referandumê de çi difikirî? Tu dibêjî erê an tu dibêjî na? Heke tu dibê erê ji bo çi erê, tu dibê na ji bo çi na? Fayda erê ji bo Kurda çi ye, feyda na ji Kurda re çi ye? Kerem ke. Hûn bi xêr hatine. Ez dibême erê çunkî ji bo îstiqrara qel'a însanlixiyê ku îstiqrarê bigire diye ez dibême erê. Ez dibême na çunkî ji bo ku anayasa ku bi derbê hatiye ji bo wî bo ku rabe diye ez dibême na. Yanê tê di vê referandumê de bêjî erê an bêjî na? Ez ê bibême erê ji bo îstiqrara însanlixiyê, ji bo îstiqrara qel'a însanlixiyê ku were muhafezekirin, ji bo wî ez ê bême erê. Mala te ava gelek spas. Mamoste di derheqê referandumê de tu çi difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na? Heke tu bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Ê va referanduma Erê ji bo Kurda fayda xwe çi ye? Ti bê na ji bo Kurda fayda wê çi ye? Kerem ke. Ez ê bêm erê, berge hûn bi xêr hatin. Ez ê ser çi bêm erê, ji berge me li diçû li berê xestexane, nexweşxana me bi kurmancî nikabû. Me niha em lê dinên re TRT 6 hatiye, TRT Kurdî hatiye li Hewagê. Di îro canlî ayînê dike, êva ji dê me ku êdina pêşiya Kurda vewye. Ê ku Kurda li dinyê naskirin daye, va hikûmate ye. Ê va hikûmate jî gerez ku dewamî we. Gerez ku va hikûmata vî miletî reyê xwe daye ser va hikûmata dewamî we. Ê na hin di Tirkiyê de hîn ev tê de hene, FETÖ ci tê de hene. Ê seyê ku vana xilas bin, seyê ku Tayyip hîn îşa pir bike dê em ê bên erê, heya sunî jî em ê bên erê em ê dewam kine. Seyê ku êna milet xestexana nekeve sirê. Êna milet çû li diya me bi destmal çû eskerî xwe yêmî töreniyê xwe kir, bira seyê ku li êna li ewe çe nekin. Keşka me îro li Qezemîş kir li mektebê de. Bira li mektebê çe nekin, bira pêşî mektebê ewna. Êdina me hewa pêşî qapanmiş kiriye, îşela me bên erê me dewam kine jî. Ey mala te ava. Gelo tu derheqê referandumê difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na? Herê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Fayda erê ji kurdan re çi ye, fayda na ji kurdan re? Kerem ke. Û vê alê de bi xêr hatine. Ez tim jî tim erêyayê min. Ji bona gelî me, ji bona zarkê me, bona gelecaxê Tirkiyê ez tim jî dêm erê. Tirkiye milmeketê me ye, bira arê bozulxiyê nekinê. Em kurmanc, em tirk, em ereb, em çerkez, em gî birya ne bi hev re. Îslamiyetê de ayrım tune ye. Va oyna oynê kurmanca nine, va ku oynê ewan e, oynê ermeniyan û yahûdiyan e. Bira kurmanc diwin, tirk diwin, ereb diwin, çerkez diwin. Bira aqilî xwe koma serî xwe kin. Bira gî bi hev re bêne erê, erê, erê. Ey mala te ava. Gelo tu derheqê referandumê de çi difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na? Heke tu bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Fayda erê ji kurdan re çi ye, fayda na ji kurdan re çi ye? Kerem ke. Ê boy tabî sewa kurmanca erê, sewa Recep Tayyip Erdogan erê, sewa Tirkiyê me erê înşellah. Recep Tayyip Erdogan pêşê me vekir, em nav kurmancî serbest şorê dikine, hûnê hatine me re şorê dikine kurmancî na bi tu Tirkiye me sêr dikiye. Sewa xatirê Recep Tayyip Erdogan erê, erê, erê. Mala te ava. Gelo kerem ke were. Tu derheqê referandumê de çi difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na? Heke bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Fayda erê ji kurdan re çi ye, fayda na ji kurdan re çi ye? Kerem ke fermo. Ez ji bo referandumê re didêm erê. Fayda xwe ji kurdan re çi ye? Fayda xwe sadece ji kurdan re tune. Ji memleket, halkê memleket gîra ye. Ku na milet referandumê evet derkeve jî ferq nake, ku hayır derkeve jî ferq nake. Ama ku evet derkeve ê hîn faydalı be. Hikûmet belkî jî nabe ku hayır derkeve. Ama ku evet derkeve ê ji memleket re, ji ülkê re gî faydalı be. Çünkü gî pêşî memleket ve be, pêşî kurdan ve be. Sadece pêşî kurdan ne, pêşî Türkan jî ve be. Pêşî memleket, istikrar, ekonomik gî düzelmiş e inşallah. Saviya wî ez dê merê. Kerem ke. Gelo derheqê referandumê de tu çi difikirî? Tu di referandumê bêjî erê an tê bêjî na? Heke tu bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Fayda erê ji kurdan re çi ye, fayda na çi ye? Kerem ke. Welo bira hûn serçav bi me re hatin. Em sewa kurmanca, sewa Tirkiyê, sewa gî em dibên erê. Evet. Em dibên evet. Bi çima evet? Eskerê me kurmanc in, evet. Polîsê me kurmanc in, evet. Doktorê me kurmanc in, evet. Bira bêlecilixî nekin ara me. Bira kurmanca nekerin. Bes e hetana son sewa Tayyip Erdogan erê, erê, erê hewa bavo ye. Bavo ye, bavo, bavo. Bavo ye. Ey mala te ava. Kes dixwaze bipeyve xeber bide şora bike. Were, kerem ke were. Gelo derheqê referandumê tu çi difikirî? Li gorî te va referandum de bê erê ji Kurdan re çi fayda heye, bê na çi heye? Heke tu bê erê ji bo çi erê, tu bê na ji bo çi na? Kerem ke. Em sewa miletî xwe em dên erê. Em sewa zarî xwe em dên erê. Em tim dên erê. Yanî em hez dikin ku erê derê, ewe derê. Yanî yanî ewe derê rind e. Mala te ava. Kesî xeber bide heye? Kes şora bike heye? Kerem ke birayê min. Gelo tu derheqê referandumê çi difikirî? Tê bêjî erê an tê bêjî na? Heke tu bê erê fayda xwe ji Kurdan re çi ye? Bê na fayda xwe ji Kurdan re çi ye? Kerem ke. Wala sayê me rind e em erê ye zanî. Wala sayê Kurdan jî pir rind ba înşallah. Û na jî sayê Kurdan ê nawa. Ne rind ama em dê erê. Belê Husên Eker bernama me ku me li gel pirsîn pirsê me li vir bi dawî bûn. Em niha jî gotinê bi navenda nûçe re berdine. Belê, gelek. Bimîn di nav xêr û xweşiyê de her şad û bextewar. Gelek sipas KK Mihemed ku li Rihayê bo temaşevanên hêja her wiha dengê gel jî li Rihayê jî me re parve kir mala te ava.